Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê musulmana dibe Îskenderê Zilqerneyn bi eskerê xwe re di gundekî re derbas bû, meyzan ku wilo madeneke farqlî li wê dirê heye. Yanî wilo şûşenin hene parlaq in ema nizanîbûn çi ne. Dibê ji miletê wê dirê pirsîn ku ev çi ne, ev maden çi ye? Ku wela em nizanin çi ye, lê belê ê ku vê madenê bi xwe re dibê memleketê xwe poşman dibê û ê ku nabê jî poşman dibê. Dibê eskerî wî hineka ku madem kî wextê ku em nebin em ê poşman bin em hineka bi xwe re bibin. Dibê hineka barê xwe tijî kir, hineka barê xwe nîvî kir, hineka jî ku madem kî wextê em bibin jî em ê poşman bin naxwe em bi xwe re nabin. Çunku barê heywanê me wê giran bê, sefera me dûvdirêj e, Em ê çima va kevira li xwe xine bela? Bêje dibê wextê vegerahane memleket, dibê ê go bi xwe re anîbûn ew kevir birin ji însanê zane re go ma vana çi ne? Go wela evana yaqût in, elmas in, mucevher in, yanî kevirê zehf qîmet in, hingî qîmetlî ne, yanî paha bîçilmez dibêjin ya, yanî fiyetê wa jî dahî ne bellî ye, hewqasî qîmetlî ne. Vêce ê go anîbûn, go ax, go xwezî me bêhtir anîbana. Ê go hinek anîbûn, go xwezî me bêhtir anîbana, ama ê go neanîn, go xwezî me jî hinek ji xwe re anîbana, hema sê çar heb me ji xwe re anîbana, da serweteke me yî dinyayê çêbûbana. Vêce gelî misilmana, însan wextê ji vê dinyayê bar dikê, ji vê dinyayê diçê, Wextê ku emelê xwe dibînê, axretê dibînê, cennet û cehennemê dibînê, ê ku diçine cennetê, dibê xwezî me bêhtir emel kiribana, da li cinnetê me meqamê deha xweştir, deha çêtir ji xwe re zend kiribana. Meyzên heyata sehabîya wextên meyzên in di xêrê de yarişmîş bûne. Pêxemberê me sallallahu aleyhi we sellem Ku ji ordiyê re pere lazim in, dibê Hezretî Ebûbekir nîvê malê xwe bir. Hezretî Umer jî sêyeka malê xwe bir. Dibê cara duwa wextê pêxemberê me dîsa ku mal ji bo herbê bênin, ji bo sewaşê îhtîyaciya misilmana pere heye, dibê Hezretî Ebûbekir malê xwe tev anî, Hezretî Umer jî nîvî anî. Pêxemberê me ji Hezretî Ebûbekir pirsî, Goya Eba Bekir, Go te çi anî û te çi hişt? Go ya Resûlallah min tev anî û min Xwedê û Resûlê Xwedê jî li malê hişt. Dibê gote Hezretî Umer, Hezretî Umer gola ya Resûlallah min nîvî anî û min nîvî jî li malê hişt. Dibê wextê ji hizûra Pêxemberê me derketin, Hezretî Umer gola min dîsa zora Hezretî Ebû Bekir nebir. Hezretî Ebû Bekir dîsa zora min bir. Êwa sehabiya çima ew yarişt kirin? Ji bo ku meqamê alî ji xwe re qizinç bikin, ji bo ku razîbûna Xwedê ji xwe re qizinç bikin. Wa însana hewqasî emel kir, Xwedê Ezze we Celle jî mukafata wa da, ku Radiyallahu anhum we radû anh, ku Xwedê ji wa însana razî bûye û wê ew jî ji Xwedê razî bin. Bije însan wextê li vê dinyayê bi emelê xwe Rebbê xwe razî bikê û herê axretê, welew kî guwê çê cennetê jî, wextê ku cennetê dibînê, tebeqê cennetê dibînê, meqamê cennetê dibînê, dibê xwezî min bêhtir îbadet kiribana, min bêhtir emel kiribana, min bêhtir Xwedê razî kiribana. Ji vêga em di meha Remezanê de ne, em di meheke muşerref de ne, ev meha ku Quran tê de nazil bûye û deriyê rehmê ji me re vekirîne, deriyê cennetê vekirîne, deriyê cehenemê girtîne, şeytan hatine girêdan, gereke em vê mehê xweşik değerlendirmîş bikin. Em ne bêola em naçine terawîha, em ne bêola em narabine sahurê, em nebêjin wela em li mêjê xwe bi cemaet nakin, Ya em di vê mehê de ji xwe re Quranê naxwênin, bê çi ji me tê gereke em di vê mehê de bikin. Wextê ku em vê mehê değerlendirmîş bikin, wê di deftera me de xêr û xêratê me zêde bin. Înşeallah wê Xwedê Ezze we Celle jî li axretê meqamê mezin bilind dê me. Ema wextê ku em va îbadeta değerlendirmîş nekin, em vê mehê değerlendirmîş nekin, wextê ku em çûne tirbê, me li deftera xwe meyizand, em bê ax, ew axa me feyde nadê me. Ji ber wilo însanê misilman gereke li vê dinyayê şiyar bê, aqilî bê, gereke di vê dinyayê de emelê qenc bikê da Xwedê Ezze we Celle li axretê meqamê mezin bidiyê de. Meyzênin cennet ne sadece tebeqeke tenê ya, heşt tebeqê cennetê hene. Her cennet ji cennetekê xweştir e. Wextê emelê însan jî qenc bê, ew jî li gora emelê xwe wê ji wa tebeqa ji xwe re ciya zan dike. Bije însanê misilman gereke amil bê emelekê qenc bike. Dibê ehlekî Xwedê di ber tirbekê re derbas bû, meyzan gova hezar salî miriya. Dibê ku xwezî min ev însan dîtibane ka acaba Xwedê çi muamele pê re kir. Dibê di nav mezela de raziha, dibê ew xwediyê tirbê hate xewna wî. Weke ku ji mezel derket, hate balê, ku wela te xwest ku tu min bibînê, ka ez çawa mirim, ez ê ji te re bêjim. Ku tu çawa mirî, ku wela ez çûbime cuht. Min ji xwe re cuhtê xwe dikir, ku min gote pîreka xwe ku min got ka firavîna me, ku wela min îro firavîn neaniye. Ku min got here firavînekê ji me re bêne, ma em ê çawa heta êvarî îdare kin? Bê pîreka min çû, dibê di wê kêlîkê de meyzan êşek kete qelbê min û ez ketime erdê. Dibê qederek tê ve çû pîreka min hat, dibê wextê çav min kir xwarin avêt û got hewara û da qîra. Û hat destê xwe li ser min dixê û min dixwaze min şiyar bike, got ez jî dibê keçê tu çi dikê? Yanî çi hewala te te xwarina xwe rijand, dibê min nizanîbû ku ez mirî me. Îje dibê xelk hat, ez birim, ez şûştim, ez kefen kirim, ser min li mêj kirin, ez defin kirim, dibê tabî ez gazî wa însana dikim ew ma ewana dengê min nakin. Dibê wextê ez ketime tirbê, wê tarîtiya tirbê, dibê meyzan tirba min li min fereh bû. Dibê meyzan ji qarşî de jî keçik kewilo xweşik û tepsîke xwarinê fêkî ser serê wê ya û hate ba min ve. Dibê wextê min wê dît hingî kêfa min hat, dibê min destê xwe avête stûyê wê, min herkê stûyê wê hatine xwarê. Dibê wê jî sifre ser serê xwe danî û bi dest daneheva min herkê xwe kir. Dibê min jî alî wê dikir û lê belê me wilo lev dimeyîzand, em baqişmîş dibûn, Dibê wextê te bakire min, te xwest go tu min bibînê, min dev jê berda waz hatime ba te. Ev hezar salî ye ez û wê keçikê min herkê wê didine hevdî. Yanî dêmekî însanekî salih bûye, wextê ketiye tirbê, tirba wî lê fereh bûye, bûye bexçek ji bexçê cennetê. Bêje ê go xerab bê, ê go ne baş bê, tirba wî dibê çiqûrek ji çiqûra cehnemê. Însan wextê ku li vê dinyayê emelekê qenc neke, tişkî baş neke, ew însan wextê ku dimirê, dibe ya leytenî kuntu turaba, dibe xwezî ez ax bana, ez ne însan bana, ema ew gotina wî feydê nadiyê de. Hezretî Ebû Bekir dibêje, Dibe gemî li ser bejê nameşê. Ji bo gemiyê gereke av hebe. Ê wextê ku emelê însan jî tune bê, weke ku gemiya ser bejê bimeşê. Ema wextê ku emelê wî hebê, ew emel weke avê ye, wê wê gemiyê hildê, wê wê dê meşandin. Bêje gelî misilmana, em di meheke mubarek de ne, di meheke şereflî de ne, di vê mehê de Quran nazil bûye, gereke em bi limêja xwe, em bi rojiya xwe, em Bi terawîhê xwe, em fitara xwe, em sehûra xwe, em bûtirê xwe, em duayê xwe, em zarzarê ji Rebbê xwe bikin û em xwe bidine efûkirin. Wextê ku em xwe nedine efûkirin, îşê me yaş e. Ji ber wilo însanê misilman gereke zarzara xwe bar Rebbê xwe ve bike, poşman bibe, bê ya Rebbî min tobe ya. Bê ya Rebbî min efû bike. Bê ya Rebbî ehlaqekî xweş bide min. Bê ya Rebbî min ji însana re feydelî bike. Bê ya Rebbî. Zarokê min bisilhêne. Bê ya Rebbî rehmê li dê û bavê min bike. Bê ya Rebbî tu qenciyê bide me. Ya Rebbî tu xweşiyê bide me. Yanî çi bike ji xwe re dua bike, zarzarê bike, emelê qenc bike, da li axretê torbê te dagirtî bê, kîskê te dagirtî bê, deftera te yê emela bi xêra dagirtî bê, da tu di cennetê de wa meqamê alî ji xwe re zend bikê. Bije Xwedê me tev de ef û mexfîret bikê. Xwedê ciyê me teva bixe cennet. Xwedê Ezzewecelle dîn û dunya me tev de xweş bikê. Xwedê Ezzewecelle zarokê me salih bikê. Xwedê Ezzewecelle rehmê li dê û bavê me bikê. Xwedê Ezzewecelle bikê ku em karibin deynê xwe bidin, em ji bin barê deyna derkevin. Xwedê Ezzewecelle şîfayê li nexweşê me bikê û Xwedê Ezzewecelle rehmê li me bikê. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.